Di bin durişmeya Efrîn nasnameya xwînê. Li jêr durişma Efrîn nasnameya xwînê ezmûna jiyanê ya şeşemîn Mehricana Rojava ya Çand û Hunerê ku ji alî hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê ve li bajarê Qamişlo tê lidarxistin, roja xwe ya yekemîn dest pê kir. Li gorî komîta amadekar ev sala duwemîn e heman durişm ji mehricanê re tê hilbijartin û armanca wan jî ew e ku di riya muzîk, helbest, çîrok û şanoyê re balê bikişînin ser rewşa Efrînê û pêwistiya vegera Efrînê ji xelkê wê re û rawestandina kiryarên nijadperest wek dizî û talaniya samanên xelkê û guherîna demografî ku li Efrînê tê kirin. Armanc jê ku rewşenbîrên Kurd bi erka xwe re bin, yenê di milê rewşenbîrî de em dibînin gelek xebat ji bo Efrînê dibin milê siyasî û di milê eskerî de. Lê armanca me ew e ku di milê rewşenbîrî jî yanî rewşenbîr karî bin yanî erka xwe re bin piçekî wê ew bobelata bi serê xelkên me nê Efrînê hatibin hevkî wê bobelatê bi ser wan de kêm bikin em karî bin nameya wan jî bigihînin cîhanê. Li ser dirêjahiya pênc rojan Hejmarek ji helbestvan, şêwekar, çîroknivîs û şanoger dê berhemên xwe pêşkêş bikin. Her wiha çend fîlmên sînemayê jî dê bêne nemayîşkirin. Programê Mehricanê bi komeke muzîkê ku ji xelkên Efrînê ne û li bajarê Qamişlo cih digirin dest pê kir. Her wiha di hola Mehricanê de pêşengeheke şêwekariyê jî ku hin tabloyên taybet li ser Efrînê hatine çêkirin, pêşwaziya mêvanan kir. Tabloyên xwe xwe bi rastî ser bûka Efrînê ye, ew girêdana me yî bi Efrînê ye, ew kurdiya tiya me ye, ew axa em pê digirêdayîn min ser wê çêkiriye. Ez dixwazim bi rengê xwe her kesek bibîne êşa me û rengê me yî xweş a hezkirinê ne a şer û. Ji bo Efrîn, Efrîn ji bo me kulekî mezin e, derdekî mezin e, nexweşiyek e. Lê ev nexweşî bi bi hebûna hemû kesên me li vir û di bin navê hererekê de û bi hemû rêxistinên me yên netewî ez bawer dikim ev kulê me, ev derdê me, ev nexweşiyê me ya Efrînê wê çareser bibe û Efrînê wê vegere ji hemû kesan re. Hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê ku ji alî hejmarek ji rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê ve li Ewropayê hate damezrandin, piştî peydabûna ewlehiyê li herêmên Rojavayê Kurdistanê şaxê xwe li Rojavayê Kurdistanê jî ava kir. Di şazdehê Hezîrana borî de li bajarê Wuppertal li Elmanyayê heman mihrîcan ji alî şaxê Ewropayê ve hate lidarxistin. Pênc rojan çalakiyên mihrîcanê dê bêne pêşkêşkirin û di roja şeşan de mihrîcan bi dawî dibe. Her wiha xelata mihrîcanê ya afirandinê dê bê eşkerekirin. Dilovan Çeto, Kurdistan 24, Qamişlo.